رمضان المستبين جاء بالنور المبين. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Her yek ji me evrûke barekê gunehayê hey û her yek ji me gunehê xwe baş dizanîtin û her yek ji me dizanîtin ka çi guneh kirîne û ka çend guneh kirîne. Remezan delîveyeke Rebbil Alemîn Azze ve Cel dete me em tê de tewbe bikeyn. Tê de wan hemî guneha bihêlîn ew ê me kirîn. Dilê xwe paqij bikeyn. Xwe paqij bikeyn ji wan gunehê ev e saleke, ev e hinde sal e me kirîn. Ya ew kesê heta vê gavê jî te serê xwe bo Xwedê Teala nedanaye sucdê. Ya ew kesê heta vê gavê jî te nivêj duristahî nekirîn. Te qesta mizgeftê nekirî. Ya ew kesê te Quran û zikr û silawat hemî hêlayn. Te dînê Xwedê Teala û zikrê wî bi êk carî hêlay. Remezan delîveyeke Xwedê Teala dete min û te, da em tê de tewbe bikîn, peşêman bibîn, ew gunehêt me kirîn hemiya bihêlîn. Erê tu dizanî Remezana çûyî par gelek mirov digel me dijiyan. Di Remezanê de rojî digirtin, Quran dixwend yan jî ev kare jî nedikirin. Belê ev sal e ew digel me nînin. Di 20 sala bêt ez û tu jî digel wana nebînî digehine Remezanê û em di bin vê axê de bîn. Evê Remezanê bi xwe bike delîveyek, tewbe bike ji hemî guneha. Ew gunehê te kirîn hemiya bihêle. Xwedê Teala divê tu tewbe bikî. Xwedê Teala hez dike tu biçiye dev Xwedê û tu yê paqij ji guneha. Dê çawa çiye lîqa Rebbil Alemîn Ezze we Cel û sicillatê te tijîne ji guneha. Rebbil Alemîn divê tu biçî û sicilê te yê di xêra tijî bin û yê di guneha di paqij û di zelal bin. Wallahu yurîdu en yetûbe aleykum. Xwedê Teala divêt delîvê tewbê bidete te, divê tu tewbe bikey, divê tu peşêman bibî, divê tu gunehê xwe bihêlî. Hişyar be serdane çe bi gotina ku min gelek gunehê teyn, min gelek gunehê dikirîn, min gelek bêemriya Xwedê kirî, filan û filan gunehê mezin min ê teyn, ez dê çawa tewbe kem, dê çawa Xwedê tewba min qebîl ketin? Yan heger hindek hebin van gotina bibêjine te, eger te viya tewbe bikey, tu dê tewbe key, Filan kes dê filan kesî tobe kiriye, faydê wî naket. Ebed hişyar bî bi vê gotinê di ser de neçî. Xwedê Teala dibêjîte pêxemberê xwe eleyhîsselatu wesselam, Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnetû min rahmetîllah. Berê xwe bidê bi sîxetê mubalexê. Qul ya ibadiyellezîne esrafû yanî ev ê gelek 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 guneh kirîn. Yanî gelek nav guneha de çûyne xwarê. La teqnetû min rahmetîllah. Hişyar bin ji rehma Xwedê Teala bêhîvî nebin. Xwedê Teala yê guneh jêber e, dergehê tewbeyê vekiriye, Xwedê Teala li ebdê xwe diborîtin, Xwedê Teala gunehê tî bo jê dibetin. Berê xwe bidê eger barê te yê guneha çend yê giran bîtin, belê tu ji dil we'dê bide ya Rebbil Alemîn Ezze we Cel û bêjî ev Remezane, ev rûke, vê gavê xelas, êdî min tobe ye, gunehê xwe hemî min hêlan, tu ji nav gunehê xwe bêye derê û tu qesta xêrê û başiyê bikey, berê xwe bidê Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê çi digel te ketin. Ya yekê Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê heşte ketin. Tu zerara mirovekî bikey welîlahîl meselul e'la, tu xirabiyê digel bikey, tu îs'aca wî bikey, zerara wî bikey, tu bi çi daxwaza lêborînê jê bikey, bît ev mirove te efû ke ji ber Xwedê. Bes bi ev mirovê heşte naketin. Belê Xwedê Teala tu guneha dikey û pê li hudûdêt wî didanî, her gaveka te ji dil tobe kir û tu zifriye def Rebbil Alemîn Ezze we Cel, Înnellahe yuhibbut tewwabîn. Wellahî Xwedê Teala dê heşte ketin. Xwedê Teala dê heşte ket te guneh û bêemriya wî hêlan. Te ew gunehê dikirîn hemî hêlan Xwedê Teala dê heşte ket. Ya dî ya ji vê mastir Xwedê Teala gunehê te kirîn jî hemiya dê bo te guhorî dikete xêr, kete başî, Îlla men tabe we amene we emile emelen saliha Feulaike yubeddilullahu seyyiatihim hesenat. Ew mirovê ji dil tewbe bike bi zivrî te emelê salih her xirabiyek, her guneheka wî kirî Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê bo guhorît evan guneha evan xirabiya dê hemiya bo kete başî. Îdan Remezan delîveyeka mezin e, dergehekê mezin e. Rebbil Alemîn Ezze we Cel vekirî ku ez û tu tê de tewbe bikîn û Xwedê Teala rehm bi min û te bir ez tu gihandîne Remezanê de tê de tewbe bikeyn û peşêman bibîn û bi zivrîne def Rebbil Alemîn Ezze we Cel. Dua ji Rebbil Alemîn dikeyn gunehêt me bixefrînît, tewbeyeka rast û dirist rizqê me biket. Amîn amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.